Germa zêde kale herêmê welatiyanê dî bêzar dike hiloma xalq jî diçe deverên bi daruber an jî deverên hênik. Yek ji wan deran jî ava spiya li Mêrdînê gelek kes tên vê derê dikevin avê û xwehênek dikin. Ava spiya di navbera Midyad û Nisêbînê de bi ava xwe ya sar û xwezaya xwe ya xweş balê dikişîne. Turîst û welatî seranserê salê tên vê derê û li vir bêhna xwe vedidin. Em germa reviyan vir jî xweş e, hênik e. Wala ev derçiloyê pir xweş e, hênik e û kêfa min gelkî vir hat. Van rojan ji ber dinya zêde germ e welatî jî zêdetir aciz dibin. Mlaç bê ku sernemiş bê istirahatê bike, piknîka bike tên vê bergama û tiştê ilgiya alaqama em jwara dikin. Em dixwazin ku her kes werê vê divê bibîne. Ji germanê Sêbînê em bazdan hat necem serê avê. Ev der weke ku hûn bînin xweş e, yek dirûnê civatê digirê. Ji bo vê ji berê xwe didin ava spî dikevin ava sar û xwe hênik dikin. Em değiştirmişi Alaşatî, em değiştirmişi Bodrum, em değiştirmişi Marmarîs'a nakin. Vê deke gelkî xweş neqeba vir û bajara de 15 derece otomatikmen dikeve yani. Derece dikeve gelkî xweşê ailece aileye. Mêvandarî hatine vê derê, mîro hatine vê derê ku hewa hênik e û xweş e û ava wê diherik e û Ev der ji bo turîzmê jî ciyekî girîng e. Her sal ji bajarên din gelek kes tên vê derê. Li xirab reşkê kolanên arkeolojik dewam dikin. Wezaretên Turîzm, Pîşesazî û Binasaziyê li dora xirab reşkê xebatên berfireh jî dikin.